Xerba Îsa vala ye. Pey xaçbûna wî re roja sisiyan ew ji nava miriyan rabû. Niha ew zêndî ye. Jiyîna Îsa bi zorê ji wî nestandin, lê çawa wî got, Ez jiyîna xwe didim ku dîsa wê bistînim. Tu kes ji min nastîne, lê ez bi rezediliya xwe didim. Hukmê min heye ku jiyîna xwe bidim û dîsa wê bistînim. Hînkirina wî mîna yekî xwe hukum bû û ew yê herî mezin û yê herî xweqewat e. Gelek padşa, mîr, beg, pêxember, zane û bîlan hatine û çûne. Lê Îsa Mesîh îro zêndî ye. Yê mîna wî tu caran nehatine dinyayê. Ew bi kiyameta Xwedê ji Meryema bikiribû. Jiyîna Îsa nikarî himberî yekî din bikî. Ewî kiyametên here mezin kirin. Pêştirî Îsa hemû merivan guneh kirin, lê Îsa qet guneh nekir. Tu mizgînî ne weke ya wî ye. Ew afûbûna gunehan û jîna nû pêşkêşî merivan dike. Ew dera ku mizgîniya wî gihîştiye, li wir ewî guman û jîna nû daye. Mirina Îsa Mesîh pê himber e. Xwedê ew şande dinyayê ku ew bona gunehên hemû merivan bibe qurban. Rabûna wî bê himber e. Ew mir û sê roja şûnda ji nava miriyan rabû. Dîroka dinyayê de ev qewimandin ya here mezin bû. Bûyîn, jiyîn, mirin û rabûna Îsa dide kifşê ku ew Kurê Xwedê û Rizgarkirê hemû merivan e. Çawa wî xaxa jî got. Gunehên merivan ew ji Xwedê dûr xistine. Hezkirina wî dilê me de nemaye. Mizgînî awa gotî Încîl dibêje, Her kes gunehkar e û heqê gunehan mirinê dide. Lê Îsa got, Ez im rê, rastî û jiyîn. Tu kes nikare bêyî rêberiya min here cem Xwedê. Yê ku dixwaze afûbûnê, hezkirina Xwedê û jiyîna nû bistîne, bira vê yekê qebûl bike ku Îsa bona wî bûye qurban û bira guh bide gotinên wî û li riya wî de here. Îsa dewsa me cizaret dît û mir. Ew ji nava miriyan rabû, niha zêndî ye û dixwaze Ruhê Pîroz bide me ku bi qewata wî em li gora xwestina Xwedê bijîn. Îsa bi meselan jî got, Ez ber derî me û li derî dixim. Kî ku dengê min bibihê û derî li min veke, ez ê dilê wî de bijîm. Heger tu Berxê Qurbanê awa gotî Îsa Mesîh bawer bikî û wî çawa rizgarkirê xwe qebûl bikî û ji gunehkariya xwe poşiman bî, bizanibe ku te jîna heta hatê standiye. Încîl dibêje, Heger tu bi zarê xwe aşkere bêjî, Îsa Xwedan e û bi dil bawer bikî ku Xwedê ew ji Nava miriyan zêndî kiriye tu rizgar bî. Heger tu bixwazî bibî şagirtê Îsa Mesîh niha dikarî vî duayî tevî min bikî. Ya Xwedan Îsa ez gunehkar im. Şikir ji te re ku te cezayên gunehên min kişandin. Ez nikarim bi xêr û qenciyên xwe rizgar bim. Qebûl dikim ku tu dewsa min li ser xaç mirî, gunehê min afû bike. Ez jîna xwe dime destê te, min bike yekî usa çawa ku tu dixwazî. Amîn. Heger te bi dil dua kir û qirara xwe da ku li pey Îsa Mesîh herî, hingê tu bawer be ku gunehên te afû bûne û te jiyîna nû standiye. Li ser şagirtên xwe Îsa aha got, Pezên min dengê min dibihên û ez wan nas dikim û ew pey min tên. Ez jiyîna heta hatê didime wan û ew ê tu car nexalifin. Û tu kes wê nikaribe wan ji destê min derxe. Xwedê dixwaze ku tu jiyîna nû de bijî ya ku wî daye te. Her roj bi dil û can dua bike. Mizgîniyê ava got Încîlê bixwîne û Xwedê wê rêberiya te bike. Û tu bi tevî wan bicive yên ku Îsa Mesîh hez dikin û li pey wî diçin. Û sozê Îsa tu car bîr neke ku dibêje, Ez tu car we bernadim, ez ê her gav tevî we bim heta axiriya dinyayê. Amîn.